Slav rojbaş hevan nohê vîdarê hûn başin îro dîsa çawa ku hûn dibînin weşanên taybet çêdikim ji ber ku ez niha ne li stûdyoya xwe me li derva me di çarçobeya xebatên rojnamegeriyê de çûm welatekî çûda bernameyê min ên din hene xweş derbas dibe sêheta me normal ji grûpê ve jî ez ê her şemî yekşemî li derva bim îmkanê min çêbe ez ê ji we re bername pêşkêş kim eger îmkan çênebe êdî em îdare dikin heta roja duşemiyê nikaribim jî li min biborim tiştê wisa çêdibin li sêhetê me amedekariya bernameyê xwe televizyonê dikim cana wext namîne niha ez îro çi ji we re pêşkêş dikim bi giranî mijarê min nûçeyên derva ne em binêrin ka li rojhata navîn çi diqewime helbesta Amerîka çi ye şerê li rojhata navîn çawa ku hatiye plankirin gelo wisa pêş dikeve em bi hev re lê binêrin em pêşî bi serdana Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sudanî dest bi vê bültenê bikin. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan û Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sudanî li Stenbolê li hev rûniştin. Di fermiyetê de peywendiyên Iraq û Tirkiye mijarên herêmî û cîhanî hatin rixandin. Tabii ev aliyê fermiyê mesele lê di piş perdeyê em zanin gelek mijarên din hatine guftugû kirin. Tirkiye di nava panîkê de ye ji ber şerê ku îro li rojhata navîn pêk tê di nava tirsê de ye fikaran de ye ji ber vê yekê ji xwe re li hevkaran digere Tayyip Erdoğan got gavên erênî yên Iraqê yên ku li hember PKK avêtiye gavên erênî ne Tirkiye memnûn e ji van gavan her wiha got êrişkariya İsraîlê ya ku li herêmê roj bi roj belav dibe pêş dikeve hem ji bo aştiya herêmê xirab e û hem jî ji bo cîhanê gef e dibêje Tayyip Erdoğan. Sudanî jî tabî pê re hemfikir e. Niha Amerîka dest pê kiriye balafiran dişîne rojheta navîn Wezareta Parastinê ya Amerîkayê Pentagonê ragihand ku ew ê keştiyên parastinê yên mûşekên balîstîk balafirên şer yên êrişa dûravêj ên B-52 li rojheta navîn bicihê bike. Berdevkê Wezareta Parastinê ya Amerîkayê Pentagonê ragihand ku Amerîka wê demehên pêş me de hêzên zêdetir ên askerî bişîne rojheta navîn armanca wan beriya her tiştî parastina İsraîlê. Niha em cih bidin axaftinên Lavrov tiştên balkêş dibêje hem di derbarê hevdîtinên Tirkiye û Sûriyê de û hem jî di meseleya Ukraynayê de Wezîrê Karê Derve yê Rûsyayê Sergey Lavrov di hevpeyvînekê xwe ya bi çapemeniya Tirkiye re anî ziman ku dewleta Tirk şandina çekaniya ji bo Kiyevê yani Ukrayna didomîne welatî wî ji ber vê yekê matmayî ye yani Rusya qet jî nerazî ye. Tabii em jî ji vê derê dipirsin ma Rusya heta niha nizanîbû ku dewleta Tirkiye dronan û çekên cuda dişîne Ukraynayê zanîbû dengê xwe dernedixist niha wextê ku menfaetê wan têne hemberî hebûdû Rusya dest pê dike deng derdixe. Rusya dibîne ku dewleta Tirkiye xwe nêzê bloka Ewropa û Amerîkayê dike Rusya hema tiliya xwe jê re dihecîne her du alî jî Tirkiye li gorî xwe dixin nava Hensûçan wextê ku li gorî menfaetê wan tevnegere Tirkiye geflê dixin Rusya niha ketiye nava helwestekî bi vî şeklî Rusya got hêzên çekdar yên Ukraynayê bi çekên Tirkan leşker û sîvîlên Rûs qetil dikin. Di demekî de ku Tirk dibêjin ew amade ne ji bo rawestandina şerê Rusya û Ukraynayê navbenkariyê bike desteka wê ya askerî ya ji bo Ukraynayê dibêje mirov matmayî dihêle. Tabii ev gotinê Sergey Lavrov'in em binêrin ka tekiliya Rusya û Tirkiye ber vê kê derê ve dişe çünkü Türkiye niha pir zêde hewcedarê Rusya ye. Hem ji mesela Sûriyê hem ji mesela şerê rojhata navê. Wekê numune Wezîrê Karê Derve yê Rûsyayê li ser asayîkirina tekiliyên Sûriye û Tirkiye got Sûriye dixwaze Tirkiye mijara vekişîna leşkerên xwe zelal bike yani tarîxa wê roja wî diyar bike tu kengê vedikişî. Sergey Lavrov diyar kir ku ji bo aramiya Sûriye û bihêzkirina ewlehiyê ya rojhata navîn ew giringî didin pêvajoya asayîbûna peywendiyên Enqere û Şamê. Wiha dewam kir tevî hemû hewdanan ji ber cudahiya nêrînên her du aliyan pêvajoya danûstandinan rawestiye weheta niha eger her du alî bixwazin carekê din diyalogê bidin dest pê kirin û carekê din bixwazin diyalog bidome ew ê bawekî çalak beşdar bibin. Sergey Lavrov bi bîr xist ku hikûmeta Sûriye îsrar dike ku berî her tiştî mijara vekişîna hêzên leşkerê yên Tirkan ya ji ser axa Sûriye zelal bibe. Tirkiye wekî regez dibêje ew girêdayê yeketî û serweriya axa Sûriye ne lêbelê pêşniyaz dike mijara vekişîna hêzan pişra were guftugû kirin. Yani Tirkiye dibêje em pêşî meselê yekparebûna axa Sûriye guftugû bikin
vekişine hezin askeriyen behelen başe. Li Suriye tam berovajı dixwaze ve peşi zelal bike to kengê ve keşi pişra mijarê me meselê me çi ne em nîqaş bikin. Di vê derê de herkes hemfikir e ku derdê dewleta Tirkiye Kurdin, Kurd nebin xwedî statû li Rojavayê Kurdistanê. Wekî din derdê Tirkiye Şam nene, Esad nene, rejîma Şamê qet nene. Çawa ku bi Sudanî re bi Iraqê re li hev kirin, tifaqekî çêkirin li hember Kurdan, dixwazin bi aynî awayê bi Sûriye re jî lehvatinekî çê bikin li hember hebûna Kurdan ya li Rojavayê Kurdistanê. Wekî din hemî tiştê din derewên virin. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan da lûtkeya BRICSê de ji Serokê Rûsyayê Vladimir Putin xwestibû ji bo hevdîtinê Serokê Sûriyê Beşar Esed razî bike. Tayyip Erdoğan tam biye parse tenê li hember Kurdan. Çi pêwîst e amadeye bike. Yani ev sê salin Tayyip Erdoğan hewl dide bi Beşar Esed re bikeve nava tekiliyê pêşî li sîstema li Rojavayê Kurdistanê pergala hey a rêveberiya xwe ser bigire. Lebele diken nake nikare tekili çebke Esad xanez nake. Ama dve nabere de Esad xanezi diyaloga bu Kurdan rajî nake. Ew jî meseleyeke cudaye. Divan rojên dawî de wextê ku şerê li rojata ravîn pêş ket, Tayyip Erdoğan ket nava Sübhanekê li Bakurê Kurdistanê hewl da xanezê Kurdan bike, bi gotinên berê ên sed salan, bi gotinên ku di devê rêveberên berê ê dewleta Tirkiye de biye benîşt, xwest Kurdan bixapîne ama pê deranî ku Kurd wisa zû naxapin, îja niha hewl dide rêw rêbazekî din peyda bike, weke tekiliya bi Şamê re, ji bo ku pêşî li Kurdan bigire. Ew çi qas bi ser bikeve, em zanin bi ser nakeve. Çima? Çünkü Kurdan qirara xwe daye. Kurdan biryar daye. Kurdan Rojavayê Kurdistanê de encama berdelekî pir mezin de 15,000 şehîdan de Rojavayê Kurdistanê azad kirine. Devleta Tirkiye bi Şamê re ne bi kîra hevkariyê dike bila bike imkana ku bikaribe Rojavayê Kurdistanê vegerîne salên borî tune ye. Dikare êriş bike, dikare zerar bide ama nikare sistemê pergalê hilweşîne. Hevan no, nûçeyekî din jî ji we re pêşkêş bikim. Di rojên pêş me de ez ê mîvanekî bigirim, ew ê behsa Devlet Bahçeli çawa li Tirkiye dewletekî paralel ava kiriye. Wekî Fethullah Gülen. Li ser vê mijarê em ê guftugûyekî bidin dest pê kirin. Nêrinekî gelekî balkêşe analîzên wî hene, ez dixwazim hevalê me baldar bin li ser vê mijarê. Mijarekî balkêş e. Parlamentoya Tirkiye wergera Kurdî qebûl nekiriye. Pêşniyaza Dem Partiyê ya li ser tayînkirina kadroyên wergerên zimanê Kurdî li Parlamentoya Tirkiye bi dengên MHP û AK Partî hat redkirin. Em jî tam di vê demê de ku behsa pêvajoya lêvhatinê dikin. Xebatên bi Kurdî hat redkirin ji aliyê AKP MHP ve. Tamam, işê wan tune bila bibêjin Kurd û Tirk ji hev hes kin. Tamam, dihadê bila Kurd û Tirk ji hev hes kin. Ama bila li Meclîsa Tirkiye jî Kurdî tune be. Parlamentoya Türkiye gelek caran bi vê yekê dibe roja. Dema ku beşekî ji parlamenterên partiya gelehan ya Dem Partiye dixwazin bi zimanê Kurdî li ser kursiya parlamentoyê biaxivin, dema û dest pê dikin yekser mîkrofona wan tê bêdeng kirin, dengê wan tê qut kirin. Wextê îcab bike di belgeya de binivîsîne jî dibe nabêjim kurmancî, dibe zimanê X hate bikaranê. Yani zimanê ku nayê nasîn. Dem Partiye roja pêşemiyê di Komisyona Plan û Bütçeya Parlamentoya Tirkiye'de ji bo ku di xebatên parlamentoyê de ji bilî Tirkî zimanên din ên dayîkê jî werin bikaranîn bi taybetî Kurdî pêşniyazek amade kiribû û pêşkêşî parlamentoyê kiribû xwestibû ku kadroyên wergerên Kurdî werin tayîn kirin. Ka ez binêrim nûçeyên deqe dawî tune be ez xatir ji we dixwazim. Vê nûçeyek ket ajansa Mezopotamya'da zanî ku cezayê disiplînê yê nû li Rêber Abdullah Öcalan hatiye birên. Parêzerên Bîroya Hukukê ya Sedsalê tekildarê hevdîtina bi malbatê re serî li dadgeha înfazê da bûn ya Bursayê. Dadgehê diyar kir ku di 16 Cotmeha îsal de yani beriya 15 rojan cezayekî disiplînê yê nû ji bo 3 mehan li Rêzdar Abdullah Öcalan hatiye birên. Ev tiştekî balkêş e çünkü roja 23 Cotmehê Ömer Öcalan çubuğu hevdîtinê qedexeyekî bi vî şeklî tune bû. Xuyaye daxuyaniyên Rêzdar Abdullah Öcalan nel gorê dilê rayedarên dewleta Tirkiye. Ev cezayê disiplînê tê çi manê? Tesîrekî çawa li ser vê pêvajoyê dike, ev jî nîşan dide ku Rêzdar Abdullah Öcalan li gorî daxwaza rayedarên dewleta Tirkiye tev negereye. Yani pêvajo çawa ku xeyal dikirin pêş nakeve.
newsa hêsane îja ev cezayê dîsîplînê ji bo sê mehan derxistine çiqas tê pêkanî ne ew jî meselê ye tevî dewleta Tirkiye qanûnê xwe godar nake derbas nabe ev jî ne qanûn e ev tiştên beredayî ne yani wisa li gorî xwe cezayê dîsîplînê datînin 4 sale tu hevdîtin pêra pêk nehatine berê digotin keştî xirab e berê digotin hewa xirab e niha jî dibêjin cezayê dîsîplînê li serê heye ama qet nebe Ömer Öcalan çû hevdîtin pêkanî kim bêjî lê naveroka hevdîtinê me pir nebihîst mixabin me xwest em zanibin çi hatiye axaftin tenduristiya wî çawa ye rewşa wî fîzîkî çawa ye millet merak dike ev sê 4 salan însan di nava çalakiyên protestoyî dane dixwazin tejî tirabe wekî hurmeta ji bo van însanan jî eger merov bikaribe naveroka hevdîtinê hê zêdetir eşkere bike baş dibe tevî ez xatir ji we dixwazim bi hêviya rojên xweşazad çi dikim bikim bela vêde be